Hevalekî me ji min re telefon kir got kereba me qut bûye mala me bê kerebe ye bê elektrîk e ka binêre çi xwe heye. Ez çûm min nihêrî wekû hûn jî dibînin ê qey malê bê kerebe be. Şirît gi şewitîne di hundirê xertûma de gi arvê ketine. Şirîtê nemaye ku heta kerebe hebe. Şirîtê zirav zirav ji kevin de siwar kirine ku kontak bûne gihîştine hev. Kerebe li ser malê qut bûye. Em gihîştin ser. Piştî ku me fehs kir, me çû şirîtê xwe anî û dest pê kir. Şirîtê xênî heta derê ku xesar diye zirar diye, me jê re guhêrî û saxlem çêkir, teslîmê kir.